Dem baş. Her teksî ya giran e. Her xudanê dikanê îcara xwe kêm nekiriye. Xudanê xanî jî hêşta îcara xwe kêm nekiriye. Kesek yê zengîn e lê tanûke dilê wî nagirîtin harîkariya beramberî xwe biketin. Li demekî de em li ser hindê fêr bûyne, em li ser hindê perwerde bûyne ku di nav kurdewariyê de berdewam. Mam tu yê baş î? Halê te çi ye? Elhamdulillah. Ewa çawa vexwarî bêyî me? Kerem kendî bûye ji hînî nêvîga vila bît amade ser çav. Siyarekê bikeyn. Li demekî em tarîkar bûyne digel êk û du. Yan dibêjin pêdiviya tu li dîv biraderê xwe biçî hevalê xwe biçî li ber tengaviya. Li ber tengaviyên evro di qeyranên evro de em li dîv hevalê xwe diçîn ya çiyanê di me de em harîkariya êkê dikeyn? Xwedê vijî ew dîv Xweda nîmînê heyî harîkariyê diketî heyî ji Xwedê naketin. Hindek li ber xwe li berfirehî jî harîkariya ku nakin ew ne şert e. Temam. Ev ê xwe li berfirehiyê jî harîkariyê neketin û hindek kes nûke yên heyîn destê wan ê berfirehe tişêtin biketin. Çi bûye eger heta hin dilê me req bibîtin tinê me berev xwe bîtin? Xwedê rehm û wijdan nemaye. Mesele ev e. Heke rehm û wijdan heba da harîkarî hebe da hemî tişt hebin. Ma ji ber hinde ev ê têne serê me jî. Em ne durist în. Çi eva hatiye serê me çi eger e? Xwedê em gelek egerê tên. Rehm nîne û wijdan nîne û her yekî hema ber mesleheta xwe ye û mesleheta şexsî ye vê gavê meslehetek min gel te hebit Xwedê dê law bi me hevalê te. Xwedê meslehet min li te dike îlle egereka pê hey. Ya belê hatî. Heger min û te me gelek heş êk û du kir, ma ne otomatîkiyen ez dê berjewendiyê te jî bi cih înim tu jî dê min bi cih înî. Ne îlle ez têkeliya te bikim ji ber ku tu çi bo min şûlekê bikey. Ya durist ew e. Bes zirûfê zemanê welê hatî. Heke ew durist heke mirovî miaşira yekî kir bi duristî lazim e mayê mistemir gel bê. Çi ew dî nekefte nav beyna we de nexweşî an xîlafatek an wekî dibêjin xiyanetek ev tişte vê ne. Bes zirûfê di vê gavê em erê wela tu Ser dûmahîk axiftina me wekû me heş êk û du kir otomatîkî em dê berjewendiyên êk û du bi cih înîn. Gelek bernama de ev axiftina me gotiye. Erê bo çi tenê em dê têkela êk û du keyn ji ber ku tu çi bo min Destekê xwe kap dirî. Belê. Bû welê hatiye. Walla ma çi bijim yanî rastî heke mirov seketa waqî me hemî dibûyne meslahet wekî hecî gotî. Berjewendiyê me xeriyê tema wekî dibêjin bes çavê me yê li nefsa me. Nefsa me pîs bû yekemê me tena em sekenê salê di nota de wez'ê me ji vê gavê gelek xerabtir bû. Anku berê me me harîkariya yek dikir? Heke berê hingê harîkarî gelek hebû. Ne wekî vê gavê be. Yanî hingê wekî dibêjin manê me dît yanî salê nota de wezh çendî wekî dibêjin yê nexweş bû. Bes maşallah yanî rehm hebû, harîkarî hebû. Cîranî li gel cîranî, mirovî li gel mirovî yanî di gavê ev tişta xer nemaye. Nûke hindekî bîneriya me dikin, bîdin yê dê bêjine te, dinyaya welê hatî û dirist e û herekî berev xwe ye û muhîm hema ez bijîm ma ez dê çi li biraderê xwe kem, ez çi lê bikem. Ev e ya dirist e xwe, ya sirûştî ye, ya saxlem e. Ev xwe pêdivî ev tişte nebîtin. Yanî xasta mirovê exlaq yê bisilman û wekî dibêjin ke em kurd yanî em wekî dibêjin navdarên vî tiştî yanî rehmê parîkarî ew dê. Yanî ya pêdiviya yanî kî dibêjin mirov guhê xwe nedide mirovê tosa. Ya ser mirovî metelen ez tu yêdî yêdî em tarîkar bîn gel cîranê xwe gel mirovê xwe gel wekî dibêjin waqi'ê xwe. Mirov da wekî dibêjin da dirofê dixireka wekî dibêjin meşin. Temam da bîner jî pitir di vî babetî bigehin. Pitir jî bo wan kesa ev ê şêt biketin mane eger kesekî neşêtin xwe nabêjînê bi te'da bes bo wî kesê şiyan hebin an ne? Taban ev ê şiyan hebin yanî ser wî wacib e ew harîkariya meselen mirovê xwe biketin, cîranê xwe biketin, hevalê xwe biketin, gundiyê xwe biketin. Yanî pêvî yanî kê dibêjin ferz e ser wî. Yanî ke ew neketin ewî gunehkar e. Re'ya min yanî gunehkar ew. Tu baş î? Serçavet be rêzman hanım. Sipas bi te. Şûlê te sihiltir e, asantir e an yê birader e? Şûlê me yek e teqrîben bes her bêneke ser mekînekê şûl dikeyin. Yanî hindek jî ew jî radibîtin? Bele. Temam e. Gelek ca hate gotin, dikevin de me pitir harîkariya êk û du dikir, em pitir di baş bûn gelê êk û du, dan emra ev e ya gotiye me. Erê eva nûke, ewa wa digotî nûke heye yan ne? Nûke xelk heş êk dike tarî dike. Kêm bû vê gavke bûye mesala hemî heke tiştekî beramber êk ye. Heger tiştekî bû ne welgirîtin çi bû êdî nake zî bi zî. Ya heye îna wejme te xilas bû êk car bes yanî kêm e. Anku heta ez tiştekî ji te newergirim ez tiştekî dîtir li beramber nademe te. Ekîd wisa ye. Bû dinya çawa bêjim dinya we lê hatiye mirova we kiriye çi tişt eger e? Ekîd ev gorankarî ser ser cîhanê de hatîn hemiya gelek ezbabê te yên bo hindê. Vê gavkê jiyana we lê hatiye hemî tiştî bûyne madiyat û ev zirûfê xasetem ser miletê Kurd hatîn ji serhildanê bigire û heta vê gavkê ve çendîn cara şer û rev û tişta ew çêbûn. Nemana parey qeyranêt evêt ku têne çêkirin. Tu dibînî eve çavtirsiyekê bo xelkî çêdiket berdewam parey bikete di berîka xwe de? Belê, belê, belê. Eve tiştekî tabîî ye, saxlem e, siruştî ye? Li dîf rewştêt me yêt kurdewarî û dîf yêt exlaq rewştê îslamî eve naguncît. Tu baş î bira? Bes dibêjin ev ê zeîf it wekî min û te cilik jê nayên an ne? Belê wala jê tim bû jê na. Xwed. Yanî dilê xwe nehêlî? Ne xwedê nehêlî. Te pa hindek dibêjin hîn zeîf in nekenê niza çi? Ne xwedê meşhûla zeîfiyê û qelewiyê nîne. Guhê xwe nedeyne kesê. Ne xwedê. Guhê xwe bide kurdî niyê û xilasa çi. Berî çendekê ez li dixtorekî bûm axivneka geleka can got. Gotî em li bajêrekî ne heta tu neşê cilkekê bi dîv dilê xwe jî bikeyê. Ma ne? Ya welê hatî. Neşê cilkekî bikeyê ev ê zeîf e ev ê qelew e. Zeîf e an ev ê qelew e meşhûla şwêrê nîne. Temam e. Erê. Gotî ê kurdî nîye behsê hindê bikeyn. Belê. Li demekî dan emrê me digotî xelkî harîkariya êko do dikir. Eger êkî şolek heba hemî çûn harî dikir, xizmeta êk dikir. Boçî nûke ev riha harîkariyê me di nav êk de nemaye? Bê bavê bêtifaqiya çêbî, bêrehmiya çêbî, ev hemî tiştê teng. Çi tişt bûye eger? Boçî bêtifaqî çêbûye? Boçî bêrehmî çêbûye? Çi tişt bû sebeb bû eger heta em em bêtifaq bîn, bêrehm bîn? Xwedê ma ez nizanim dê bi te çi bêjim. Heye mirovên mirovên bêrehm zor in? Bele bêrehmê teng, evdiyê teng, bêbextê teng. Bêjin neçe harî filan kesê, behsî xeberî neşînê. Harî biraderî çînê zibareka kolanê, behsî xeberî kezaxeke, tiştekî wisa ev ê teng. Bes berê wisa nebû, vê gavê vê gavê ya wisa ne. Tamam, mam te jî axifnekê digot, dî tu rabiyê van ez pirînim. Rast e, boçî ev ev bêrehmiye çêbûye? Bêrehmî. Boçî xelk. Malê dinyayê handa şirîn nebî hingî. Xelkê hand malê dinyayê nezanî şirîn e. Vê gavê şirîn e bi handa ye. Enî berê neyê şirîn bû? Hand nezanî handa şirîn e. Aha, Belê. enî şinî zanî. Şinî zanî malê dinyayê şirîn e. Vê ciha ma dê bes berîkê xwe tijî kin. Xwedî payê welê hate. Ev ev xelkê gelek hene an kêm in? Ne ne hemû xiraw in. Ama te bî ew. Bi hindê dê be malê dinyayê ye şirîn bî. Kesê nezanî vile çi ne. Kesê nezanî mudîrê seyro çi ne. Vê gavê ne. Xwe ev e tiştekê dirist e? Tu dibînî yê dirist e? Malê dirist bî dirist nebî hûlê hate. Ya Nuke tu dibînî dirist e? Yê dirist niye bes welê hate. Boçî em em madem yê yê xelet e? Em hemî gava bêjîn yê xelet e. Em nazivrîne ve xilas. Ew berê em nazivrîne ve. Tu dibînî îslah nîne, çaksazî nîne, em neşîn. Bes kes nî xwe tetbîq naketin. Heke yî hey. Eger eger min tetbîq kir, te tetbîq kir, bînerê henê tetbîq kir ev e çêbû. Dizivrî te ve. Wekî berê. Bes nîne, tetbîq nîne. Tu yê pîvî nînî? Ne wala. Ne xwe dest pîvînî wekî caran bizivrî te ve. Em axivnekê bêjîn caran hindek tişt di nav civakî de hene, di nav komelgehî de hene di xelet in. Em hemî dibêjîn civak hemî yê hostane ye yan jî gelek xeletî heye û di gelên dê em dibêjîn baş nabîtin, çênabîtin. Min ji xwe dest pê kiriye, te ji xwe dest pê kiriye, dema min dest pê kir, te dest pê kir, ev diyardên xeletên di nav komelgehî de çiyanên me de ye em biguhorîn. Biçîne nav birekê û paşan temametiyê bideyne vê xelekê. Selamu aleykum. Aleyküm selam. Tu yê baş î? Tu yê dikanê tertîb dikey? Belê kerem ke. Tamam. Şolê we çawa ye? Baş elhamdülillah. Heta hedekî elhamdülillah. Bişek va roja baştir e ji berî nû ke. Tamam. Berdewam ev kesanên dan emir hewe digote me li gunda eger êkî karek heba beramberî wî cîranê wî çû harî dikir eger xemek heba nexweşiyek heba dal dîv xem û gazinda wî çîtin. Hewe ev e digote me mane? Belê. Tamam. Erê eva henê, eva hewe digot, nûke maye, nûke civakî de maye, di van nexweşiya de, di va qeyrana de, erê xelk wekû berê çon harî ê ku dû dikir, nûke heye yan ne? Bawer bike nûke gelek kêm bû. Berê li gunda bû, li ser zeviya bû, di şenav milkî de daşin harî karî ê ku du pazî ken, heywanî ken, yanî weviya bû neviya her rû dûra êkî bû. Bes nûke bajêrê heyekî ser wî şûlê wî re. Û êk dukandar e basî xeberî heyk jî miletekî ye. Wekî berê hemînekek nîne ku harîkariyê ku du bikin. Bes bi elhamdulillah heta nisbet deyna ewan pişkayê mis'adayê ku du dikin baş e. Tamam. Zengînên me, pêçêbûyên me tana hejara çin, caran pirsiyar dikin, kiyê feqîr e, kiyê hejar e, çunkî rast e nûke qeyran e lê li dev hindeka çi qeyran nîne. Bi her halê wî yê xweş e û her pare berîka wî ya tijî ye. Ev kesên henê tana hejara çin, li dîv çin, pirsiyar dikin. Xwedê ya hey bes pa ya kêm e. Mişkîla vê gavê zengînê vê gavê tacirê nûke hindî pare hebî dê deyn ke dê bed kete meşre'ekê re dê bed kete qit'ekê re behsê xeberî kete xaniyekê re her pare li pa danîne. Û vê gavê jî sîk hate xwarê û ji neşê jî xisaretî wekî berî nûke firoş her netewî fayde ye ji ji ber hindê kêmtir e. Çi bûye egerê vê temayê? Çi bûye egerê vê enaniyetê tenê min berev xwe bî? Çi çi bûye eger? Xwedê ev xwe hema çend mal berfireh dibît. Dinya berfireh dibît, tebîî beşer tema dibît. Ev ew dekirin beşerî peyda dibît. Çimkî Rebbil Alemîn bijîtin innel însane leyetga en re'ehu istaghna yanî resen ew dî dibîtin xwe ji bîr diket. Feqîriya xwe ji bîr diket, feqîrî ji bîr diket. Çend zengîn bî tema te lê te yanî tişteke Xwedê gotî ne ku Yasayeke zengîn halê xwe yê berî hingê yê xwe bi xwe jî ji bîr diketin. Ekîdê xelkî jî ji bîr ket. Xwe ji xwe bîr ket misoger dê halê me îkca ji bîr ketin. Xwedê xwe te. Rehmet zey baba te. Şûlê te çawa ye? Baş e elhamdulillah şükürler baş e. Di ka deqekê de pirsyarekê ji te bikî neke tu xirab ke yo gazindê ji te biketin paşî. Mam ew ruha berê ya harîkariyê ya li dev xelkî hey da tewara êko du çin eger gazindek heba eger arîşeyek heba harî êko du dikir. Erê di ev rûke de Eva henê li nav me de maye. Xwedê hindeka mayî. Hindek harîkariyayê ku dikin û baş in gelê ku du elhemdulillah. Ew hindeke gelek e an kêm in? Xwedê kêm e nisbe kêm e. Çi bûye egerê vê kêmbûnê? Xwedê ma çi zanim. Boçî xelkî pitir berev xwe ye, weko tama'yekê çêbûye, enaniyekê çêbûye, weko dibêjin meslehetekê çêbûye. Însan berî kî niyeta wî ya safî bû, dilê wî yê safî bû li gel ê ku du harîkariya ê ku du dikirin û û pitir peywendî gel Xwedê Teala pitir hebûn û yanî dinya dikire çi ne axireta xwe pitir digirt. Aha. Ew ku nuke niyeta xelkî ne ya dirist e? Xwedê gelek dîf malê dinyayê dikevin û malê dinyayê û hej dinyayê dikin û van tişta dikin. Çima xwedina te min nîna derê anku îmana me jî ya zeîf e. Xwe çê dibitin e. Temam. Mam mamê me gotî ji îmanê ye û digel hindê jî niyetet me ne ne dirist in. Tu çi dibêjî? Xwedê me çi bêjim wellahî ma. Rast e, bo çi wextekî me harî ê ku du dikir nû kene? Rehm pêtir hebû wextekî din ê ku dibêjin rehm me kî berên kî mesela nemaye gelê ku du. Tu hinde ca bo vî tiştî aciz dibî? Taban min aciz bî taban. Belê ana. Dima hîç car mewqifek hebûye te dîtî kesekê zengîn gelek harî feqîrekî kirî an feqîrekî gotiye te filan kesî gelek harî min kiriye? Xwedê teyn boşê xirabê li hemê erde hene ku bîn boşê teyn û xirab jî ke teyn ehtimala nisba boşo jî ehtimala pêtir bî şiya xirab jî. Bes pitir eva tu dibînî û guh lê dibî kêm in an gelek in? Xwedê teyn rica ku bêjin wesat ku bêjin. Bînî wesat. Belê teyn. Zor caran bo me dihate gotin li gunda eger kesekî kar heba hemî cîranê wî de çin harî ken. Erê li bertengaviya divêtin mirov li dîf hevalê xwe biçîtin ya pêdivî bo biketin. Erê di ev ro de di van kawdana de xelk harîkariya êkê diket? Xwedê hemî kes ne bes yê tên harîkariyayê ku du dikin. Taban harîkarî jî ji dilekê rehmê têtin. Ege însanê bi rehm bîtin û yê pî çêbûyî jî bîtin dê şêt harîkariyê ket. Bes zemanê welê hatî, dinya welê hatî yanî munafiseka ketiye dinyayê de wekî newe temeekê bû beşerî çêbûyî hindî diketin û xirt kete ve bi xwe Îhsas ketin hêşta kêm e. Bes hindek kesê tên ne harîkariyê dikin li dîv pêçêbûna xwe û hindek kesê tên jî hez dikin harîkariyê bikin bes neşên harîkariyê bikin. Û harîkarî ji dilekê rehmê tê, ji dilekê însanî tê din. Pêçêbûyên me, zengînên me, me yên heyîn li Duhokê eger em li Duhokê bêjîn. Erê ev zengînên henê, pêçêbûyên henê tana feqîra, hejara çûyne, nimûne te hene, te guh lê bûye? Xwedê yê teyn e, ez nabêjim ev xelkê hemî yê zengîn xelkekê heşxweker e û bes heşxwe diketin û heş kesekî dî naketin û enaniyeta li dev hey. Zengînê teyn yê merd harîkariyê dikin. Ez teqrîben pê nahesim ku min dîtbî bi çavê xwe yanî ku êkî meselen harîkar zengînekî harîkariya feqîrekî kirî bes min a gulê bû gelekî zengînê teyn harîkariya kirî bi gelek şikla. Yanî harîkariya wan mirovê pê divê. Behs li enaniyetê kir, temaiyê kir, evel def mirova çêbûye. Çi bûye eger heta temaî çêbibîtin, enaniyet çêbibîtin, neviyan çêbibîtin, ez ezî xoxoyî bi tenê çêbibîtin? Xwedê enaniyet ji dilê kesekî derdikevît ew kesê çi rehm û însaniyet û merdînî li def nebîtin. Çunkî ev e wekî dibêjin sifatê exlaqî ne. Eger însaniyet her însanekî heta hedekî enaniyet li def heye bes bil muqabil însanê hey merdînî jî ya li def heye. Ew sifeta merdînî ya li def heye, sifeta rehmê ya li def heye. Hizrê xwe dike dibêjtin wekî wacibekî ez ser wacibekî exlaqî ez harîkariyê feqîrekî bikem, kesekê pêdivî bikem hekem pê çê bîtin. Bes hindek kesê heye dizanîtin meselen kesekê pêdivî ye, meselen mehtac e û tişê harîkarî jî biket bes ew enaniyeta wî, ew bêrehmiya wî ew dilî de nahêlîtin wê harîkariyê biketin. Hema her hes diket her bi xwe harîkariyê biket û her bi xwe pêş bêxîtin û her jiyana xwe xweş ketin û bo wî nexeme meselen kesekî dê mehtac bît ya yê feqîr bît ya di ezabê de bîtin ya ya yê perîşan bîtin. Ser serên bira. Her wekî te jî boçûnek li ser vî babetî heye? Tu çi dibêjî? Bo çî eva henê heye? Eva henê ne li noke heye. Ev tişta ne ku li vê gavê şinîka çêbûye an dê çêbîtin an eva tiştekê kevn e hey. Dilreşî em bêjîn. Qedîm de hey ne ku bes vê gavê bi tenê heye. Bes poçiye vê gavê xelkê me her yek şûlê xwe veyê mişî. Li her yekî mesleheta xwe şexsî bi tenê divêtin. Ne wekî berê bû ez bêjim em xelkê gundê hemî pêk ve dê şûlekî kêm bû bû malekê meselen ew ê malê kêm bêjîn kêm kêm xêzanî bû neşiyane şûlê xwe birêve ben zivistan ser dihat an bihar ser dihat ev tişte vê gavê li dev me gelekî ew ê dî bû gelekî mişe bû. Em neşên vê gavê eyalê xwe mesela em dê xwe bêjin em dê eyalê xwe bi tenê birêve bên. Em neşên eyalê gundê hemî birêve bên. Te gotî ez tenê dê eyalê xwe birêve bem, dê xwedan kem bi hukmê tu yê vê axivnê dibêjî li dîf dexlê xwe li dîf ew parê te heymane. Hindekê dibêjin nûk hel Duhokê bo feqîra tenê qeyran ya hey. Kesê zengîn her yê zengîn e her halê wî yê xweş e mane. Ekîd qeyran bo feqîrî bi tenê nîne. Dişnî pisyara xwe kem. Madem her kesê zengîniyê hey û ê pê çêbûyiyê hey. Erê, ew neşêtin eyalê kesekê dîtir jî neh qudan biketin, carekê harîkariyê gel biket? Qeyrana mezin zengînî digirîtin û baş jî digirîtin bes pa feqîrî çi nîne. Ew qeyran ser feqîrî de tê feqîr hema li ber piya çîtin. Ev zengînî heke bêjin zengînî qeyran jê digirîtin, qeyran baş baş û baş jî jê digirîtin bes pa çi ye? Tiştekî hey îdara xwe pê biketin. Bes îdara xwe bi tenê? Îdara xwe bi tenê pê biketin. Anku tu dibînî ew kese neşêtin harîkariya birayê xwe biketin, kiriya xwe nîne bidetin. Ew kesa çi şêt harîkariya ne birayê xwe gelek kesê dijî biketin bes naketin. Ê aha ê bo naket, pisyar ev e. Dilê wî ew dil nîne ku harîkariya birayê xwe an hevalê xwe biketin. Çi bû eger heta ew dil nebîtin? Pare gelek. Lê du mehiyê jî dê bêjîn derencam li ser vî babetê me pêşkêş kirî, çên bêjîn pitriya kesanên me dîdar pê kirî, danpêdan bi hindê kir ku rast e ev arîşe me ya hey. Yan jî bêjîn ev diyarde di nava komelgehî de, nav civakî de ya hey. Gel hindê jî pitriya wan a diyar kir tiştekê ne saxlem e, neyê dirist e. Lê kîş me dê ruha hindê hebît, giyanê hindê hebîtin, Gorankariyê di van bîr û bawer û boçûnên xeletê di nav komalgehî de keyn. Ez, tu berdewam pêk ve dê şên gorankariyê dê wan xeletiya yan jî wan diyardên xeletên civakî de keyn. Ta bername bihêtin, Xweda harîkar û piştevan bîtin bi xatira hewe.